Li Qamişlo pirtûkxaneyeke zarokan heye. Xwediya wê pirtûkxanê jî zarok e, Rona Egît e. Aşiqa zimanê kurdî ye. Ev Rona ye, pirtûkxaneya wê jî navê wê Rona ye. Li wir pirtûkên bi kurdî têne pêşkêşkirin. Zarok û bav û dayikên zarokan diçin serdana vê pirtûkxaneyê dikin. Pirtûkan dibin ji zarokên xwe re, hûn dibînin asoyî mindalan bi soranî heye, pirtûkên li vê pirtûkxaneyê bi kurmancî ne, bi zazakî, bi zimanên bi zaravayên din yên kurdî. Rona Egît vê pirtûkxaneyê bi rê ve dibe. Rona Egît niha ji Qamîşlo li gel min e. Rona tu bi xêr hatî. Tu çawa yî Rona? Spas mamoste. Baş bim spas. Tu îsal bûyî sala par tu danzdeh salî bûyî dema ku tu min tu kirî mîvana xwe ne? Îsal tu bûyî 13 maşallah şirîntir bûye Rona bi rastî tu gelekî xweşik û şirîn Spas mamoste. Hem li te hem li min ev roj pîroz be. Em her du jî gelekî zimanê kurdî hez dikin. Min bihîst Rona ku te îro gotiye kî were pirtûkxaneya min pirtûkan bibe belaş e. Te peran ji wan nastînî. Kesek hat? Bi rastî demekê dirêj ez li pirtûkxaneyê li hêviya zarokan mam, hêviya malbatê zarokan mam. Lê ti kes nehat. Tevlî ku bê nirx bû, bê pere bû jî lê kesek nehat ji ber ku malbat pişta zarokê xwe nagirin ku werin pirtûkxaneyê û zimanê kurdî. Çima malbat girîngiyê nadin vê yekê Rona? Bi rastî ji ber ku xistine serê zarokê xwe, serê xwe de ku tu pêşeroj zimanê kurdî tune ye, ku tu pêşeroj tune yî ku bibin doktorek yan jî bibin tiştekî din, ev tiştê hanê bi rastî şaş e. Ez dixwazim bêjim ku tu pêşeroj zimanê erebî tune ye, ji ber ku gelek zarok hene zimanê erebî dixwînin, gelek malbat hene zarokê xwe dişînin medreseya erebî. Û çanda xwendinê li cem malbata tune heya ku çanda xwendinê li cem zarokên wan hebe. Ji ber wisa jî ez bi hêvî me ku malbatên me zarokên xwe ferî zimanê kurdî bikin û bêtir wan nêzî zimanê dayikê bikin. Tu çend salî meraqa te li ser zimanê kurdî çêbû? Yani çend salî dibêjim wek ez weke keseke bi temen bi te re diaxivim. Jixwe tu 13 salî. Temenê te çend bû Rona ku dema te Tu pê heseyê ku tu ji ziman hez dikî, tu dixwazî fêrî ziman bibî û girîngî didî zimanê kurdî. Ji zaroktiya xwe de ji xwe ez gelekî nêzî zimanê xwe me ji ber ku ez biçûkanî de bavê min fêrî zimanê kurdî kir, xwest ku em bişînî zimanê dayikê. Bi rastî ev jî xalek pir girîng e ji ber ku bavê min ez bigihim vê asta hanê. Ji biçûkanî de wî pişta Xwest ku xewna me pêk bê, xwest ku pirtûkxaneyek min jî çêbibe. Ji xwe bi rêya wî ev xewna me pêk hat. Pirtûkxaneyek li malê hebû. Min dixwest ku pirtûkxaneyek wisa cem min çêbibe. Ew jî alîkariya bavê min ji biçûkanî de refa yekem de 6 salî ez nêzî ziman bûme lê berî salekê min pirtûkxana xwe ava kiriye. Karê te baş dimeşe li pirtûkxanê? Xwe wek min got mamoste ji ber ku kar li pirtûkxaneyê nameşe me di roja zimanê kurdî de pirtûk bênirx da. Lê tevî ku min bênirx pirtûk dane zarok nayên. Malbat pişta zarokê xwe nagirin. Ji ber wisa jî zarok nayên heta ku ez hevalê xwe dibêjim hevalê min girîngiyê nade zimanê kurdî. Naxwazin ku were wan pişta wan nagire. Ji xwe ev jî cihê şermkirinê ye ku zarokên me nêzî zimanê xwe nabin û naxwazin zimanê kurdî bixwînin. Meselen ez vê derê bang li dayik û bavên kurd dikim, bang li zarokan dikim. Hûn pir şaş dikin dema ku hûn girîngiyê nedin zimanê kurdî. Tu girîngî nedî zimanê kurdî, tu di zimanê din de jî nikarî tiştekî bikî bi rast. Berê her tiştî divê girîngî bidin zimanê xwe, biçin pirtûkxana Rona, destê zarokê xwe bigirin, bibin wê derê, pirtûkan bibin, bira zarokên we fêrî kurdî bibin. Binêrin milyona kes li me temaşe dike. Eger niha ne ev zimanê min î kurdî ba, îhtîmal ez deh kesan li min temaşe nekiriba. Li her çar parçeyê Kurdistanê, li Ewropa, li dinyayê li me temaşe dikin. Milyonan. Tê wê manê ku Kurdî zimanekî xweş e. Xweşiya kurdî di ku de ye Rona? Xweşiya zimanê kurdî. Xweşiya zimanê kurdî mamoste ku li zimanê xwe miqate be, kêfa te ji zimanê te re bê. Tu bi zimanê xwe serbilind be û tu li zimanê xwe miqate bû kêfa te jî û tu zanî bi zimanê xwe binivîsîne, tu zanî bi zimanê xwe bikene, bi zimanê xwe bixwîne. Ji xwe ev xweşbûna zimanê dayikê de ye ku tu karî bi hemû tiştî bi zimanê xwe yê kurdî. Tiştekî din ez bêjim, di pirtûkxana de pirtûkxana te de çend pirtûk hene? Nêzî 1500 pirtûkî hene lê ew jî ji sê zimanan e. Zimanê Kurdî, Erebî, Îngilîzî û zaravayê Soranî. Ro Rona dizanî hûn gelekî bi şans in. Berî bultenê berî niha jî min got dema ku ez fêrî xwendin û nivîsandina Kurdî dibûm dibistan tune bûn. Mamoste tune bûn. Em her kes ji ber xwe fêr bûn. Niha ez ji hinek kesên biyanî re dibêjim, mesela ji Almana re dibêjim, ez dibêjim ez bi xwe fêrî Kurdî bûme, bawer nakin. Lê êwa niha dibistan hene, mamosteyên zîrek hene. Mesela bavê te heye, bavê te piştgiriya te dike, ew jî rojnamevan û nivîskarekî hêja ye. Hûn pir bi şans in, yanî mecala delîveya derfetên li pêşiya we hene ji yê me bîtir in, tu zanî? Rast e. Dengê te jî xweş e. Dibêjin dengê Ronê jî pir xweş e. Tu strana jî dibêjî ne? Te stran ser zimanê Kurdî gotine ne? Me klîpek çêkirî ser zimanê Kurdî bi mamosta Ridwan Kenar. Rona gelekî spas, temen dirêj bî. Kêfxweş bûm. Keçeke weke te zîrek jêhatî hebe. Min got zarok te nimûne bigirin û bav û dayikên Kurd jî li Rojavayê Kurdistanê jî qîmetê bidin te, werin li pirtûkxana te serdana te bikin û û pirtûkan ji cem pirtûkxana te ji zarokên xwe re bibin. Ji bo we dibêjim bav dayikên Kurdên Rojava bi taybetî yên ku li Qamişlo dimînin. Gotina min ji bîr nekin.